Dera herîb mezin û kevnara Ermenan li rojhilata navê Surp Giragos li Diyarbekirê bi merasîmeke girseyî ji nû ve hat vekirin. Merasîma vekirina Dera Surp Giragos bi beşdariya Wezîrê Çandî û Geştyariyê Tirkiyeyê Mehmet Nûrî Ersoy, parêzgarê Diyarbekirê Munîr Karaloğlu û endam û pêşengên cemaata Ermenan ku ji bajêr û welatên cuda hatbûn bi rêva çû. Diyarbakır hoşgörünün, kardeşliğin, farklı kültürlerin huzur içinde bir arada yaşadığı kadim bir şehrimizdir. Cîgirê Serokê Waqfa Ermenaniyê Diyarbekirê Ohanes Gafur Ohanyan ragihand ku ji ber Surp Giragos 7 sal girtî mabû cemaata wan nikarbûn ayîn û cejnê xwe bikin û şanaziya xwe ji bo ji nû ve vekirinê ragihand. Rastî zaf keyf xweşim, zaf bextewarim. Yani ava 7 sal piştî wî şerê Sûrî weka ku hûn zanin li dêra me girtî bû. Xelkê me û Ermeniyê Diyarbekir tiştekî me nekir. Ne rojeka îda xwe me çêkir, ne rojeka sersala xwe me çêkir. Ji ber wî awayî en zaf êko maxdûr jî bûn herhalde em Ermenî bûn. Îro ev der hate vekirin, ev ya ji bo me zaf rojeka girîng e, zaf rojeka manawê zaf mezin ji me re. Ji bo wî awayî em zaf dilxweşin. Wezîrê Çand û Geştyarî Mehmet Nûrî Ersoy jî balêkişand ku bi piştgiriya Wezareta Seqa Hewildorî û Bajêrvaniyê nûjenkirina Dera Surp Giragosê ji bo cemaata Ermenan hatiye kirin û ew jî kêfxweşin ku pêkvejiyana çand, ol û neteweyên cuda bi xizmetên wiha sazûman dikin. Hunermendê Ermen Ûdî Yervand an jî Yervand Bostancî jî ji nû ve vebûyîna Surp Giragosê bi hêstewarî ravekir. Wanî ziman ku ciyê şanaziyê ye ku ji hemû cîhanê ji bo vekirina Surp Giragosê cemaata Ermenan li Diyarbekirê civiyaye. Ana pir kêf xweş bû zanî ama dilê wî jî diperite. Çawa wê jî weka 40 sal, 5 sal, 6 sal berê em her gav wisa bûn. Hemî salê da em dahatin tijî bû. Salê carkî bûye çi ye, nebûye çi ye. Yani ama kêfa min bê ez ê nizanim rûnêm xemgîn bibim bigirîm. Ez ê nizanim da yani ama yani an çi dibêjim kurbanca şükür ji Xwedê ji van roja em ev roj jî dîtin. Em dîsa em bihevranin. Em dîsa em ê heya mirinê bi hevra bixebitin. Pir kêf xweş bûn. Dera Qedîm Surp Giragos bi pêşengiya pêşeng û keşeyên cemaata Ermenan bi ayîn û diayan û bi beşdariyeke girseyî hat vekirin û di êdî di xizmeta cemaata Ermenan da be. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.